Ji bername Zan û Zarok ev dem û hemû dema we xweş be hevano em hêvî dikin ku hûn baş in. Em vê hefteyê bi rastî bi mijarekî pêşberî we ne mijarekî çawa mijarekî taybet di jiyanê ku hemû tişt di nav xwe de dihewîne bi rêya hunerê em dixwazin bi we re parve bikin. Îro çalakî em ê çê nekin. Çima? Ji ber ku em ê bi rêya lîstikan û bi rêya hunerê em ê tişta ku heta niha me nîqaş kiriye bi hevdû re em dixwazin bi rêya hunerê îro di vê bernameyê de bi we re parve bikin û wateyê jiyanê çiqas ser me bandor dike di vê bernameyê de dîsa em ê bi we re bi hevdû re em ê bibînin. Lê destpêk ka em ji hevalê xwe bipirsin vê hefteyê çawa ne? Heval no. Baş im mamoste hûn çawa nin? Ez pir baş im. Ez jî baş im mamoste hûn çawa nin? Wek hûn dibînin em baş in nefsa heval no em hêvî dikin ku hevalê me jî baş bin. Belê heval no wek destpêk me anî ziman bi rastî heta niha gelek nîqaş me kirin nefsa pirsên me neqedin. Gelek pirsên me hene. Lê îro taybet me xwest tiştê ku me nîqaş kir di nav jiyanê de gerdûnê de her tişt girêdayî hevdû ye. Em ê bi rêya hunerê çawa em karin vana bi we re parve bikin em biafirînin di heman demê de. Lê em dixwazin destpêk binêrin ku tiştê ku me em nîqaş dikin di nav jiyanê de hevokekî dibe, bi rêya muzîkê jî dibe, çiqas em karin mêjeyê xwe bêtir bixebitînin, tiştan em bîra xwe de bigirin. Bi rastî ez ji bo xwe bêjim di vê hêlê de ez piçek ne baş im. Erê ez jî ne baş im mamoste. Ka îro lîstika ku em ê bilîzin em ê di li vir de bibînin. Em anha pir serî biryarê nedin. Ka heval hûn jî ge amade bin em dest bi lîstika xwe bikin. Baxoz em lîstikekê bilîzin, di vê lîstikê de dest pê te hevokekê bêje, piştre ez ê wê hevokê dubare bikim, di ser de ez ê hevokekê bêjim, bi vî rengî dubare bike. Kî ji bîr bike, mixabin ew bişewite. Tamam? Amade ne? Amade ne? Piçek. Amade ne? Kerem ke Baxoz. Gerdûn. Gerdûn jiyan. Gerdûn jiyan. Belê. Gerdûn jiyan elektron. Gerdûn jiyan elektron û proton. Gerdûn jiyan elektron, proton, nötron. Gerdûn jiyan elektron, nötron, proton, iyon. Gerdûn jiyan elektron, proton, nötron, iyon, iyon. Erê. Ate? Û ez çi bêjim? Dîskî. Çi? Dîskî. Dîskî? Dîskî. Gerdûn, jiyan, elektron, proton, nötron, iyon, dîskî, xweza. Gerdûn, jiyan, elektron, nötron, proton, iyon, dîskî, xweza, dar. Dar. Erê, dar. Elektron. Na. Min çi got? Herî serî de ma. Tu çi got? Ez tune me. Anha em ê berdewam bikin. Erê mamoste. Gerdûn, jiyan, elektron, proton, nötron, iyon, dîskî, xweza, dar, melodîka. Ele herî serî de ew gotibû çîk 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 gerdûn, jiyan, elektron, proton, nötron, iyon, dîskî, Dar, dar, dîskî, xweza, jiyan, jiyan, jiyan hûn got, hûn xweza gotibûn ne ber xweza, xweza bû. Tu çi, tu çi? Xweza, da, pel, pel. Ez bawerim hevala di li vir de Aha. a min rast bû. Ji ber ku Melodîka ne got. Rêbaz Erê, di melodîka. rêgezê de Erê. kêmasî Erê. çêbû. Lê kale ez anha bijimêrim gelo anha bîra min de ye. Gerdûn, jiyan, elektron, proton, nötron, iyon, iyon, dîskî, xweza, dar, piştre xweza, dar, melodîka. Herê dawî min wisa gotibû. Ez bawer im rast bû heval. Erê hûn qezenç kirin mamoste. Spas dikim bi rastî min got di vê hêlê de ez qet ne baş im heval lo. Çawa bîra min de ma ez jî nizanim. Lê carna dibe lazim mirov ji bo xwe biryarekî nede. Neysa di vir de jî ew derdikeve. Lazim mirov nebêje ku ez vê ya nizanim ez ne baş im. Hewl bide têbikoşe xurttir bike. Mirov her tim wek xwe nabîne, namîne ne wisa? Çiqas mirov têbikoşe, çiqas mirov bixebite ew qasa mirov dibe ku biguhere. Erê. Newsa bahoz. Belê. Belê hevalo di li vir de jî me dît ku bi rêya çalakiyan em çawa karin mêjiyê xwe xurttir bikin di heman demê de biryare ku ji bo xwe em negirin, em nebêjin em ne baş in, em nikarin, tiştê wisa di hêla bi vî rengî de neheqî li xwe jî nekin, derdorê xwe jî nekin. Baş e, gelo em bi rêya muzîkê jî bi wek Melodî jî dibe, di heman demê de nota jî dibe. Em kîjan rêbazê bigo? Nota ez dibim. Nota. Tamam. Em bi rêbazekê din bikin. Dest bi notekî bike noteyek. Do, mi. Do, mi, sol. Do, mi, sol, re. Do, mi, sol, re, la. Do, mi, sol, re, la, mi. Do, mi, sol, re, la, mi. Û ê xwe jî ez bêjim sol diyez. Do, do, mi, sol, re, Te gotibû re, la, mi, sol diyez. Erê. Û re, la, mi, sol diyez. Ez bêjim çi? Si. Ez bêjim si. Do, mi, sol, la, si, re, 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 re bû, re, erê re bû, re bû gotibûn re. No wele nayê bîra min. Wellehî nayê bîra min jî hevalê min aniha ji bîr kir. Ez jî. Do, mi, re. Do, mi, sol, re, la, mi, do diyez, Ê mamoste hûn sî gotin. hat bîra min. Ez bawer im di li vir de piçek serê me tevlî hebû lê. Ez dikarim çêkim mamoste. Kerem ke. Do, mi, sol, mi, pişa Re, sol diyez, si, ê te û ê xwe dibêjim fa diyez. Sol diyez tu nebû. Min sol diyezê got. Na ama la Ez negotibûm re, ez gotibûm mî. Erê. Tu şaş Ez bawer im di li vir de heval me gişa şaş kir. Erê me gişa şaş kir. Tê wê wateyê ku carna dibe ku em gişa jî şaş bikin, em bi hevdû re jî bi ser kevin û yek ji me jî bi serkeftî be an ne serkeftî be li gor mijarê jî diguhere. Ev jî ji nav jiyanê tê, xwezayiya jiyanê tê. Her tişt herikbar e, dibe ku carna erênî jî çêdibe di hêla mijarê jî em karin bikevin kêmasiyeke çawa em ji bîr bikin. Ev tiştekî Jiya, nav jiyanê de. Ka hevalno, ge bi vî rengî em rîtmekî, bi stranekî em bistrên hêdî hêdî. Ev jî mijara me ve zivirandinê bû hevalno ge were bîra we di hêla ve zivirandinê de me karibû me got çi em karin amûrekî jî ji malê çêkin bi her awayî hûn karin nok, savar, her tişt hûn bikar bînin hevalno malê çi hebe ferq nake li gor kîja deng hûn hez dikin Hûn li gor wî hûn karin amûrekî çêkin wek maraqas çêkiriye. Ev jî îro bi kevçiyekê anha deng dernexin hevalno bi kevçî jî ez ê çi bikim rîtm bigirim. Ka werin em bi hevdu re stranekê bistirin û rîtm bigirin. Dibe gelo? Dibe. Erê. Amade ne? Erê. Kerem ki em stranekê ez berxim em bistirin. Dibe. Erê. Kerem kim. Son, du, sê, çar. Ez berfim, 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 lê lê nar, lê lê nar. Ez berfim, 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 lê lê nar tu delal. Ez berfa çiyakê sorim, lê lê nar, lê lê nar. Ez berfa çiyakê sorim, lê lê nar tu delalî. Her manya dor bi morin, lê lê nar, lê lê nar. Her manya dor bi morin, lê lê nar tu delalî. Her bijî bi hevdû re veqedan. Di li vir de hevalo wateya çi derket holê? Wateya rîtmê ku di nav muzîkê de rîtm ku mirov bi hevdû re bigire çawa herikbar dibe, çawa ew stran xweş dibe, çawa ew hest em karin bigihînin guhdarên xwe. Newsa Bahoz? Erê mamoste. Bi rastî wek rîtmê me wek dil wexta dilê me davêje bi pîvanê xwe de davêje em bi tendurist in newsa wexta dilê me bê pîvan davêje em diçin bijîşk dibêjin çi lazim tu tenduristiyê xwe miqate bî. Di li vir de. Dibêje di hêla rîtmê de çi heye? Pirsgirêkekî. Pirsgirêkekî heye ne wisa? Ji bo vê jî rîtm di nav jiyana me de jî taybet di hêla muzîkê de jî bingehekî herî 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 girîng e û wê hestê mirov bi rêya rîtmê û bi rêya melodiyê ku kare bigihîne guhdaran. Desa. Li vir hevala melodîka heye. Melodîka jî bi wek rêgeza wî şibandine wek piyano hevalno. Lê raste rast wek piyano nine ye wek rêgez dişibe wî. Lê taybet anha binirin ez pêlvala dikim deng dernakeve. Bi rêbaza çi deng derdikeve? Bi rêbaza hewayê. Binirin Bijara me rewşa hewayê jî me nîqaş kiribû ne wisa? Erê. Ev jî bi heman demê de bi rêya hewayê çawa em karûn amûr çêkin û di nav jiyana xwe jî em hewayê çawa distînin didin ji bo tenduristiyê xwe ji bo ku em bijîn di heman demê de em çawa karin biguherînin wek hunerê Erê. biafirînin jiyana xwe bixemilînin ne wisa? Erê. Erê. Ez tiştek bêjim hevalno Cara yekem diceribînim, hêvî dikim ku strana ku ez biceribînim li gor dilê we be. Ka ez biceribînim hevalno gelo ev kîja stran e? Em bi hev dû re bêjin. Kîja stran e? Tamam? Tamam. Yani hûn ê bêjin ev kîja stran e? Ka ez binêrim. Kîja stran bû? Keleşo. Keleşo. Erê. Rastî cara yekem lê dixim hevalo. Çend ciya de wisa xeletî çêbû ji bo wî jî lêborîna xwe dixwazim. Ez bawer im hevalê me me efû bikin. Erê, ew ê efû bikin. Pirsgirêk tune be ji ber ku cara yeke. Lê wek me got destpêk me got em tu carê biryar ji bo xwe nadin, em nabêjin, em ê nikaribin, em nizanin. Em çi qasa biceribînin, çi qasa têbikoşin, çi qasa bixebitin Em ê bi ser kevin û bêtir em ê hem di hêla amorê xwe de hem di nav jiyanê de jî bi her awayî em ê bi ser kevin. Newsa hevalno? Erê. Îro sankî piçikî moda me ketiye. Gelo çima ev wisa ye? Stran çêkir. Oh. Ez û Bahoz beriya wî piçkî topê ji xwe re lîstin seba wî. Oh, hevalê me gokê lîstine. Bi rêya gokê jî we xwe westandiye. Û îja enerjiya min ket. Enerjiya we ket. Lê enerjiya min pir baş e hevalno çima ji ber ku em bi rêya bernameyê, em bi rêya hunerê em çi dikin jiyanê dixemilînin û bi hevalê xwe re parve dikin. Ke hûn amade ne êdî hêdî em çi bikin? Em gelo karin tenê mînakekî biçûk jî bidin em xatir ji hevalê xwe bixwazin. Dibe. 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 Gelo em bi laşê xwe jî karin rîtim bigirin? Erê mesela Mînak çawa em karin? bi destê Mînak xwe bi em destê xwe dikanin maste. yan jî em dikanin bi laşê xwe em destê Wisa. xwe bidin mesela vir wiha ningê xwe çogê xwe Belê. em bidin destê Anha xwe. stranê ku me stra. Ez berf im. Di li wir de em rîtmekî çawa karin bi laşê xwe bikin? Bi Em bi hevdu re çepik. biceribînin. Bi çepik em dikanin Tam rîtmekî. biceribînin. Erê. Son, du, sê, çar. Ez berfim, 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 lêlêlar, lêlêlar. Ez berfim, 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 lêlêlar tu delalî. Em karin vê biceribînin hevalno. Dîsa em bikin, dîsa em bikin ji ber ku em daxivin, em naxwazin pir wisa dengekî jî derkeve. Ji bo wî ez laşê xwe li vir anha bi kar naynim. Li bi her awayî em karin lêxin. Çokê xwe jî, piyê xwe jî em bi her awayî karin bi kar bînin. Li dîsa kasê qasî ku em karin li vir bi hevalê xwe re parve bikin, dîsa em li vir bi kar neynin ji ber ku deng wê biteqe hevalno. Tamam, amade ne? Son, du, sê, çar. Ez berfim, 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 lêlê nar, lêlê nar. Ez berfim, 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 lêlê nar û tu delalî. Ez berfa çiyakê sor im, lêlê nar, lêlê nar. Ez berfa çiyakê sor im, lêlê nar û tu delalî. Lê dengê wê pir nehat min hevalno. Bi rastî enerjî hevalê me îro gelek daketiye ji ber ku gelek enerjiyê xwe bi kar hanîne. Belê hevalo em karin me got cerebeyê bi vî rengî em karin bikin di heman demê de em laşê xwe, piyê xwe, tiştê ku alavê ku mala me de hene wek satil be, wek kevçî be, wek hesin be, wek dar be her tişt bi her awayî em karin rîtm bigirin, rîtma jiyana xwe jî li gor wê bixemilînin û Têxin xizmeta hunerê. Erê. Bêdengiyekî jî heval û rêbaza axaftinê ye. Anha hevalên me ji ber ku enerjiya wan piçekê daketiye diaxivin, bêdeng in. Dibêjin piçek enerjiya me daketiye. Bê axaftin vêya dibêjin. Ne wisa carna ne hewceyê gotinê ye. Carna bêdengî jî wisa Bi rêbaza axaftinekê lazim mirov hevdû jî baş fehm bike di vê hêlê de. Belê hevalo. Em hêdî hêdî xatir jî hevalê xwe bixwazin gelo. Em hevalê xwe re parve bikin em bêjin ku heta anha mijarê ku me girtiye dest. Heta anha me nîqaşa hewayê kir, me nîqaşa vezivirandinê kir. Nefsa, Îvron, me nîqaşa çi kir? Em nîqaşa Tîrbûnê me kir. Tîrbûnê, gerdûnê me kir. Em ê Oksîjen. Oksîjen, em ê Paqijî. Bijî. Keskesor. Keskesor. Ava paqijî. Her bijî. Dawî baran. Gelek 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 mijar me girt dest hevalno, di nav wan mijara de jî em dîsa dubare bikin ku me got çi ye? Her mijar girêdayî hevdû ye. Erê. Newsa ev tiştên ku anha di li vir heta ji vana jî kîja amûr be jî hevalno giş tenê bi serê xwe nehatine çêkirin newsa Erê. giş bi atoman madde tê ba Erê. hevdû. Bi vî rengî jî Em jiyana xwe çawa karin bixemilînin, vana çawa bikin xizmeta jiyanê û çawa em sûdê ji wan bigirin û di heman demê de ji bo jiyaneke tendurist em biparêzin. Di li vir de mijara ku me girtibû dest, mînak anha hewayê li vir ne qirêj bûna, ne paqij bûna. Di heman demê de wexta me vê lê xistana, qirêjî di nav vêya de çêbibûna, bandor li ser dengê jî çêbibûna. Erê, dengê wê qirêj hatibana. Dengê wî ne baş bihatana. Di heman demê de di hêla vezivirandinê de me balê nekişandana, bi vî hişmendî me ne em nemeşandana, em nikaribûn bi amûrekî wek meleqas jî em çêkin. Nefsa Bahoz, Her tişt girêdayê hevdû ye û tiştek tenê bi serê xwe bê biwate nine ye, her tişt bi hevdû re xweş e, jiyan bi hevdû re xweş e û taybet huner. Erê. Stran, Erê. rîtm, melodî wê hestê çawa digihîne hemû guhdaran. Erê. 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 Erê hevalno. Erê hevalno. Em êdî êdî xatir bixwazin ji hevalê xwe. Erê. Belê. Erê hevalno. Ez jî hevalê me gelek westiyane. Ez jî dibêjim erê. Belê hevalno. Em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Em hêvî dikin ku bernamekî xweş bi huner û taybet jiyanê hemû ê ku di nav xwe de dihewîne me bi hevdû re bi rêbaza rîtîm, stran, bi mêjiyê xwe em çawa karin xurt bikin, bi riya lîstikê me xwest îro di vê bernameyê de em bi we re parve bikin. Em hêvî dikin ku bi bernameyekî li gor dilê we be. Ne wisa nebe erê. Gotin erê. Belê hevalno. Em îro xatir ji we dixwazin. Em dibêjin heta hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û Dem baş!